Em ku em ê derkevin herin ziyaretê xwe bikin, em ê du beşa çêkin û piştî em ziyaretê jî vegerîn em ê werin tersîfa xwe çêkin. Xwe dibin ji wê jî em derbas korî xwe dibin û çi ji me hat xwestin em tê de xwe zirin di korî xwe de. Tên li komînê xwe berê xwe didin komînê xwe. Her tişt çi be em dibezin komîna xwe ziyaretî dikin. Îşte çi ji me tê xwestin jî em jî xwe re alîkar bin. Wek em bin. 2018 em ji Efrînê bi derketin. Bi êş û zehmetî û elemekî pir mezin em derketin, zor zehmetîkî pir mezin me kişand. Em sê roja bi rê de man. Hetanî em derketin gihîştin Şehbe, me nizanî rastî em ku de darin. Em hatin gihîştin Şehbe, Şehbe cehenim bû. Milet tê de tune bû, heywan tê de tune bûn. Em di Şehbe de rûniştin, wê zor zehmetiyê de me her tiştik ava kir. Me her tiştik afirand. Me ew Şehbe kir cinet. Me komînê xwe ava kirin ji bo em xwe bi xwe hevdi xwe îdare bikin. Me meclîsê gel ava kir. Me di nav gelê xwe de kar dikir, em diçûn, em dihatin, me gelê xwe zane dikir, me pêş dixist. Lê pir êş di Şehbe de ji me dî, ji rejîma Sûriyê de, dewleta Sûriyê de. Em di hîsarê de bûn. Zivistan ser bi ser ve vê sobe derbas kir. Mazot nedihat. Em derdiketin wek gel, em diçûn ser hacizê nîzamê, me mazot dixwest. Me rice ji wan dikirin rêyê vebikin mazotê ji me re bişînin. Pir zarok ji dayikê xwe dibûn, zivistanê sobe tune bû, vê sobe bû. Me xwe îdare kir, heşt sala em li bendê vegera Efrînê bûn. Hew êşa me gî tehmil kir ji bo vegera Efrînê. Em neçûn Efrînê ji bo me miletê û derê dibîst çi zor û zehmetiyê re, çi îşkenciyê re derbas dibe. Jin di Efrînê de bi tirs, jin di Efrînê de vê keremet, vê şeref jiyan dikir, tim bi tirsê xwe hebû. Zarokê xwe tim bi tirs mezin dikirin. Xwendin tune bû, dibistan tune bûn, kar tune bû, pere tune bû. Me nexwest em herin nav wê zor zehmetiyê û di nav dagirkeriyê de tu nikanî jiyan bikî. Demê tu cîkî jiyan bikê bi keremeta xwe cuda ye. Badî heşt sala em ji Şehbe derketin, xîlelê saet nîvekê du saeta de em ji Şehbe derketin. Em dîsa sê roja bi rê ve man. Dîsa me nizanî em ku de tên hetanî em hatin em gihîştin Cizîrê. Em hatin gihîştin nav gelê xwe, em hatin gihîştin erdê xwe, em hatin gihîştin cihê keremet û emin. Her tiştekî di vi derê de jiyan bi însan jiyanê xwe de bixwaze li vi derê dibîne. Dîsa me li vi derê xwe ava kir. Dîsa miletê Efrînê em li vi derê xwe bi xwe xwe bi rêve dibin, em her tim bi hev diro rûdinin, mijarê Efrînê em deyn dikin, rewşê siyasî ser Efrînê gihîşt kîjan astê. Lê me umidiyê xwe qut nekiriye. Berxwedaniyê xwe her tim em ê berdewam bikin hetanî em biftilin herin bi keremet. Em bigên malit xwe, em bigên Efrîna xwe, em ê li Efrîna xwe jî komînit xwe jî ava bikin, meclîsa gelê xwe jî ava bikin û xwe xwe bi rê ve bibin ji bo em bi keremet jiyan bikin. Em di bin sayê dagirkeriyê Tirkiyê de kuk em ê nerin. Di şerê me yê Efrînê de pir şerekî giran hat ser me. 48 roja, 58 roja me ber xwe da. Lê em qet netirsîn. Em qet netirsîn bes tenê mala dijmin bişewite lê em a teyarê xwe bi ser me de rakirin. Em tikî em biketana Qet tune bûn. Tune bû. Ê ez çi bikim bes dijminê hov hat ser me bi teyarê xwe, bi tang û tivingê xwe hatin ser me de. Piştî 58 roja dewşeşê sisiyan em ji Efrîna xwe derketin. Bi êş, bi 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 meş, bi zilm, bi zor. Em derketin, em hatin li Şehbayê bi cih bûn. Lê ema em li Şehbayê salek dudu em ne rehet bîn. Me digot em ê vegerin Efrîna xwe. Lê heya niha em dibên em ê vegerin Efrîna xwe. Dîsa piştî heft sala dijminekî hov bi ser me de hat. Di 24 saeta de em koçber kirin. Em koçberî vê derê kirin Cizîrê. Li Cizîrê jî em hatin li vê derê em bi cih bûn, em bi rêxistin bûn. Em her tim em ê li kolana bin û em ê li meşa bin û em ê şehîdê xwe oxir bikin û heya dawiyê em natirsin. Heta dilopek xwîn di canî me de heye em natirsin. Em ê her tim li ser piya bin heta em vedigerin ser axa xwe, ser hestiyê xwe, ser axa bav û kalê xwe, ser darê zeytûnê em ê ciyan bikin bi rûmet. Ema tikî ge be me re nerin, em bi xwe giştî nerin, em ê nerin Efrînê. Bila em li dera bin û bila em çend cara koçber bin lê ema em narin bi serbilindi em ê vegerin Efrînê xwe. Em ê herin Efrînê xwe bila em bi serbilind bin. Efrînê çiqasa rû em di şiketa de man, me koçberî dî, vekewtî me ber xwe da, 72 teyre li hafa me, alem tev de hat ser me. Dîsa me ber xwe dida me got em ê di şiketa de bimînin. Em ê ber xwe bidin em erda xwe erdê xwe bernadin. Çare nebû em koçberî Şehba bûn. Koçberî Şehba jî yanê em li cem min em di Efrîn de me şehadet bibira vê koçberiyê çêtir bû. Me ber xwe da çiqas sal yanê êş, zilm, zor her tiştkî hatin ser me. Û badî wê jî me ber xwe da zêv şîn da te dît çitonî dîsa hatin ser me. Di 24 saeta de walla em rastî dihatin cenaze bi tûyme dişewitandin mazotê li ew ê. Xwe Şêx Necar me bi çavê xwe dî. Yanê dijmin kî herî me û em loma ne ji van nas Dor xwe dikin. Em loma ji alemê dikin. Ma em kurd in, em xudan maf in. 40 50 milyon kurd vê heq û vê hiqûq wele wele dinya heqe qebûl neke. Ma çira va dijminê herî mezin li ser me bazara dikin. Dwekewtî me dibin wir û dibin wele em jî însan in. Em jî xudan maf in, em jî xudan ziman in. Weke û dibê em ê biftin li Efrînê wallah wallah û em soz jî didin. Efrîn, Em venagerin heta bi serbilindi be bi rone em herin. Tikî vê rone wela bila ez jî hebin û bila milk jî hebin û bila qesr qonaqê me jî hebin. Hestê me hîn taxmê erdan e. Ma em ê çitonî vegerin Efrînê? Efrînê gem bi rone nerin em wê Efrînê ez naxwazim.